هلا اكيد اليوم بێگومان ئیرۆ ڕۆژە جیهانیە خوێنبەخشینێ لێگرنگیە خوێنبەخشینێ دە هەر کێلی و هەر دەقەیەدا هەیە ئەڤ نە تەنێ ji ber ku emalîkariya gelek kesên ku dibe ku pêwîstiya wan bi vê xwînê hebe dikin lê herwiha ji ber ku emalîkariya xwe û laşê xwe dikin ku saxlemiya xwe vegerîne û xaneyên xwînê nû bike bêguman ev bangewazî ji bo hemû welatiyan e welatiyên me yên li Sûriyê ku di vê rojê de beşdar bin ji ber ku her dilopek xwîna ku em dibexşînin dibe ku bibe rêyek ji bo rizgarkirina kesekî din û wek ku Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de gotiye ew kesê ku canekî rizgar bike weke ku wî hemû mirov rizgar kiribin peyama min ew e ku xwînbexşîn erkeke ne tenê ji ber ku em dikarin kesekî din rizgar bikin lê belê erkek e ji bo ku em saxlemiya xwe û laşê xwe bihêz bikin û xaneyên xwe nû bikin نحن اليوم باليوم ئەمیرۆ di roja cîhanî ya xwînbexşînê de ne ku her sal dikeve çardeyê hezîranê ev jî ji bo handana roheyê xwînbexşîna dilxwazî ye xwînbexşîn rizgarkirina jiyanê ye rizgarkirina jiyana sê kesan e em her tim bi berdewamî hewl didin ku rohê dilxwaziyê ji bo proseya xwînbexşînê xurt bikin ku bingeha dabînkirina depoyê bingeha rizgarkirina jiyanê gihandina xwîna salem ji nexweşan re danasîna sazî û xizmetên wê ye li gel hewdana dabînkirina jîngeheke baş ji bo xwînbexşan